Şehîd ronahiya riya me ne. Li ser navê Grûba 130emîn ya ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ku çalakiya 804 roja tê berdewamkirin, di meha Gulanê de bi şehadeta Şehîd Sirri Sureyya Önder em weke gelê wargehê sersaxî ji Rêber Apo, ji malbata birûmet, ji tevayî gelê Kurd û tevayî xebatkarên DEM Partiyê re dixwazin. Di mehek wisan de windakirina kesayetiyekî ku hemû temenê xwe ji bo aştî, azadî û wekheviya biratiya gelan di Tirkiyê de xerc kirî, barek giran hêla ser milê me teva. Şehîd Sirri Sureyya Önder di kesayeta wî de da diyarkirin ku aştî çiqas birûmet e. Ji ber ku di şehadeta xwe de ji civaka Tirkiye hemû kir yek. Kesên ku tu caran navê Kurdan nebihîstibûn bi nasîna Sirri Sureyya Önder tevlî merasîma wî bûn û Tirkiye bi giştî tevlî merasîma wî bûn. Windakirina Şehîd Sirri Sureyya Önder xemgîniyek mezin bû. Weke civaka Kurd û gelê Tirk pêwîstî pê heye ku em li keda wî, li berxwedana ku li hemberî zulmê dayî, tekoşîna ku li hemberî qirkirina gelê Kurd dayî meşandin de em lê xwedî derbikevîn û tekoşîna wî bilind bikîn. Kesayetê ku ku herî nêzîkî Rêber Apo bû, qasidê aştiyê bû, qasidê demokrasiyê bû ku dixwest aştî li Tirkiye bêt jiyankirin û kesê ku herî dixwest digot ez dixwazim li govenda azadiyê ya aştiyê li Tirkiyeyê de bigerînim. Lê mixabin temenê wî têr nekir. Temenek têr û tejî derbas kir. Bi vê münasebetê em weke civaka Mexmûr em soza berdewamiya tekoşîna aştî, azadî û demokrasiyê didîn. Bi hêviya ku rêbertiyek azad, Kurdistanek xweser em bigih vê tacîdar bikîn. Dubare em sersaxî ji malbata hêja re dixwazîn, dibêjîn serê wan sax be, serê Rêber Apo sax be, serê gelê Kurd ê welatparêz sax be, bi hêviya aştiyê, aştiyekî birûmet. Bijît Serok Apo, bijît Serok Apo, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Em niha ji gruba 134emîn vedixwînîn vê derê. Bijît Serok Apo, bijît Serok Apo.